Welê da ku bêhtir zanyariyan derbarê xalên di civînê de hatîne gotûbêjkirin, zê ber xwe bidin mêvanê xwe birêz Newaf Reşîd, Serokê Nûneratiya Herêma Kurdistanê ya Encûmena Niştîmanî ya Kurdî li Sûriyeyê ku niha min re li stûdyoyê. Silav û rêz birêz Newaf. Eger destpêkê de ji me re behsa xalên sereke di civînê de hatîne gotûbêjkirin. Belê. Xalên sereke di civîna we de li gel Dezgeha Xêrxwaziya Barzanî çi bûn? Spas, silav û rêz ji bo te û hemû karmendê RK'ê û Gelek spas. National. Wellahî me destpêka wê ji xwe seredana me ji bo Xêrxwaza Barzanî berdewam in. Gelek cara em çûne ba wa bes ev car Bêhtir ji bo destxweşiyê û spasiya wan, ji bo karê ku kirin ji bo Efrînê û xelkê me û miletê me bêhtir di vî warî de bû. Din gelek xalê din me bi hev re guftugo kirin. Yek ji wan xalê ku me bi hev re guftugo kir Li ba me hinek derman heye ki derdora 20 kirtonek derman heye. Me got ev ya imkaniyê me tune ne em hez dikin hûn di rêya xwe re bibin. Ew he jî sibênî got em hez dikin hûn ji me re bînin bi belge, bi wesîqe çiqas derman e û çiqas ew e û teslîm û îstîlam navbera me de çi bê em hê Radestî wan bikin ji bo bigihînin xelkê me li Efrînê. A din me hinek di bo warê xelkê me û miletê me û di kampa de ev ê heta anha bêqaîde ne û got ku hinek ezemak heye di meselê mala û xaniya de du aîle hene gelek jê beşekî mezin heye xelk hundirê kampê de Dest wan neketiye heta anha. Me hinek behsa xelkê me yî ku anha li bajara û li gereka manin û hinekî li hana astekî ev qirana aborî û û tiştê ku bêkar û bêşixul hinek maye. Me bi hev re ka imkaniya evana jî bi cî bibin di kampa de. Ev ê ku bi hacet in. Ew jî me em bi hev re gihane wek çareserîkê em lîstena çêkin û em û wan li gel hev em li gerekê bajara bigerin ê ku bê kar, ê ku bê şixul, ê ku bi hacetî ku bi cî bibê di kampa de em karibin lîstakî çêkin ka çiqas ededê wan e ji ber ku Ededê me yê ê ku miletê me ê ku heta anha 248 000 bi temamê wê di nav wan de derdora 150 hezarî ê ku li bajara ne. Ew in ê ku bajara hinekî di meseleyê astengiya kirê û xanî û dana wê û nemaze jî ev kesê ku bê kar in, îmkaniya kar li ba wan tune. Anha ev wek projakî li pêşiya me û wan bi hev re em ê li hev ser ev îş bikin. Belê. Te behsa mijara kesên bê kar li Hewlêra paytexta Herêma Kurdistanê kir, penaberên Rojavayê Kurdistanê. Hûn ê çi bikin? Alîkariyan ser wan dabeş bikin yan jî hewl bidin karekî yan jî derfetên kar Alîkariya jî ji alîkî de îmkaniya alîkariya hebê û alîkariya jî wê dabeş bikin ser wana bes ji bo bi belge bi wesîqa em zanibin ev ê ku bi hacet in, ev ê gerekiya wan heye ji her du aliya ji alîkî jî îmkanî li ba wan çêbê wek lîstakî karibin Alîkariyê jî bo wan radestî wan bikin û ji aliyê din de jî îmkanîk çêbê heger ferebûnek di hundirê kampa de çêbê ji bi cî bi cî bibin di hundirê kampa de ji bedêla ku rahiştina wan û di meselê mesrûf û perê kirê û di vî warî. Derbarê ziyandîtiyên erdhejê li Efrîn û Cindirêsê we wekû ENKS'ê we çi behsa vê mijarê kir di civînê de? Me behs kir bi rastî ê wan jî got ku ême tiştekî gelekî em wek hestek ba me çêbû, şiûrek ba me çêbû, xelkê miletê me dihesiyan nema li nan dipirsî, nema li xwarinê dipirsî, nema li Alîkariyê dipirsîn, digot hebûna we ji me re gelekî muhim. Ev ya. Bû wek namakî, namakî ji dinyayê re, ji Ewropa re, ji Tirkiya re, ji dinyayê tevê re Xêrxwaza Barzanî wekû xêrxwazîk navdewletî ye, ne bes ji bo Kurda tenê ye. Di aliyê din de jî hinek meşairê Kurda bûn ku hinek Tirk li ba me disekinîn, bi Tirkî diaxivîn bes digotin em Kurd in yanî. Ev hinek saxbûna hestê Kurdayetiyê li ba xelkê çêkir, li xelkê me û miletê me. Ji aliyê din jî ji xwe ve ne cara yekê ye, nimûna Kobanê heye, nimûna Rojavayê Kurdistanê zêdeyî carekî û du carî evê xêrxwaziyê alîkarî kirî û yarmetî kiriye. Di aliyê dî de jî xwestin ku em jî karibin alîkariya wan bikin. Li wê de heger vekirina ofîsekî bê, heger tiştekî wiha bê ji ber ku Ême got em xêrxwazek xêrxwaza meseleyê însanî ne, mirovatî ne. Em di beşê siyasî de nikarin biaxivin. Êwe hûn karin di beşê siyasî de hinekî hewldanê bidin ji bo yarmetî û miletê xwe û xelkê Efrînê bikin. Ême jî ji ji aliyê mirovatî û însanî. Belê, bersiva we çi bû hûn wekû we Me bersiva me me got ême em amade ne û her wekû anha jî biryara Encûmena Niştîmanî Kurdî em ê hewldanê bidin ku ofîs em ofîsa vekin li Cindirêsê, li Efrînê, li hemû deverê ku anha muarede tê de ye, opozîsyon tê de ye em karibin carek dî heger em texîr bûn destpêka wê gerek ev ya biba, heger em texîr jî bûn baştir e ku em neçin. Yanî em dereng man jî bes baştir e ku em neçin. Gerek em herin û em ê vê helwestê jî bigihîne Desteya Serokatiyê Encûmena Niştîmanî Kurdî û Emniyeta Giştî jî ji Encûmena Niştîmanî Kurdî wekû xêrxwaza Barzanî jî dibînê pêwîstî heye ku em her bin bin xwedî li xelkê xwe û miletê xwe li wir. Belê wek em dizanin ku Dezgeha Xêrxwaziya Barzanî li Efrîna Rojavayê Kurdistanê nivîsgeha xwe vekiriye. Di civînê de Bi çi awayî behsa vê mijarê hate kirin û hate behskirin ku di rojên bê de yan jî di pêşe rojê de bi çi rengî be karê Dezgeha Xêrxwaziya Barzanî? Wê ji xwe ji xwe wek Xêrxwaza Barzanî weke muesesak xeyrî ye. Wê hes bikin her roj rojane tiştê ku tê xwestin fere bikin û baş bikin û cihê Yanî şehnaziya xelkê me û miletê me û a me jî me spasiya wan kir ser vêna. Ê wan dibêjê belkî ê me neka yanî xwestek û pêdiviyê ji xelkê me bi cî nekê bi tena xwe hûn jî karibin hewldanekê bikin di vî warî de. Ji ber ku dewleta Tirkiyê bi xwe jî yarmetiyê xêrxwaza Barzanî Di vî warî de di aliyê Tirkiya de jî kesê ku ev karî ser di cem wan çêbû yarmetî û alîkarî ji wan re jî bûye ji aliyê vê xêrxwaza Barzanî. Bes ê yanî dimînin wê berdewam bin di vî warî de heta çareserîk navdewletî çênebe wê berdewam bin li gorî îmkaniyatê xwe li gorî ser ku Tekîd kirin û îmkaniyatê wa jî ne ew îmkaniyatê berê nin anha di vê qîrana dewleta navendî jî a Iraqê tu yarmetiyê bi wan re nake ne li ser asta penaberê Kurdê Sûriya û ne li ser asta wek rêxistinek sazîk xêrxwazî ye. Belê. Birêz Newaf bila ez vê derfetê bikar bînim wekû em dizanin berî demekî we ragihandbû ku hilmeta komkirina alîkariyan ji bo ziyandîtîna erdhejê te behs kir jî ku 20 kertonên dermanan hûn ê radestî Dezgeha Xêrxwaziya Barzanî bikin. Eger tu bêhtir behsa vê mijarê bike. Me me mixabin yanî Me bi derengî dest pê kir. Me ne wekû dihat xwestin. Me dest pê kir ji aliyekî de, ji aliyê din jî Partiya Kurdistanê Demokratî Kurdistanê Sûriya berî me dest pê kir û ew ê baş hilmeta wê ji a me baştir bû, çêtir bû. Ji ber komîtê xwe li nav kampa de çêkirin. Ê me jî Ji bo nebê wek em her yekî ji me dixwazê ka çiqas yew bike, me got baş e tiştê wan kirî. Ême em li ofîsa xwe. Me bengewazî kir miletê xwe û xelkê me û xelkê Kurdistanê jî ê bû karibê û xelkê baş hatin ba me û me roja pêncşemê em ê bi dawî bînin di demekî de yanî çitê gihiştiyê me weke pere me got anha derman em ê radestê Xêrxwaza Berzanî bikin cil û berg in hatine ne hemû ê nuh in û ew in. Ew ya ne xêrxwaza Berzanî qebûl dike, em ê radestê hinek cemiyatê xêrî ê ku li vê dê kar dikin, me beşek jî teslîmî wan kiriye. Pere jî em ê hewldanê bidin bi şêweyekî şêweya em bigihînin ber destê xelkê xwe li Efrînê tiştê ku li ba me heye. Belê. Gelek spas ji bo mêvanê min birêz Newaf Reşîd Serokê Nûneratiya Herêma Kurdistanê ya Encumena Niştîmanî ya Kurdî li Sûriyê li ser beşdarbûna te.